Û zarokiya me de malima wî wextî detangehî bû. Na nebû. Ez ji te re bêjim qatixik bû, ji te re bêjim ku lih dexil dixwar, reqikê dixwar. Baran caran lê nedihat. Û nanê me jî ce bû malima. Nanê cey bû. Gelin yekî got mesela çibana aşa, yekî got heşxokî dibana. Weke weşxulê ça nêdeh kêloa genim ser barê kira xwe danî başxa ji bo ku mêvan hebû. Navê min Murad Gezer e û kurê Hacî Mihemedî Îwaniya û Îwanî ma û Merka ma. Zarokiya me Îwan de em 25 salan Îwan ma heta çima eskeriyê. Piştî Îwan de derketin me gundik ava kir gund. Em nêzdî mal bûn, gundê mal wêne çik bû xira bû. Em hatin Nisêbînê 47 salê min Nisêbînê ma. 47 sala. Û zarokiya me de malima wî wextî de tangehî bû. Na nebû, ez ji te re bêjim qatixik bû, ji te re bêjim ku lih dexil dixwar, reqikê dixwar. Baran caran lê nedihat. Û nanê me jî ce bû malima. Nanê cey bû. Gelin yekî got mesela çibana aşa, yekî got heşxokî dibana. Weke weşxulê ça nêdeh kêloa genim ser barê kira xwe danî başxa ji bo ku mêvan hebû. Ji bo mêvan a. Ne hewlo bû a. Wana me jî havîna Behîr bû yek behîra hebana û yek û nebana ji xwe wîla a ji xwe re cemna wilo dêwa hebana spiyê hebana ji wara cemna xelkê dewa bi xêra xwe dew ji xwe re çê dikirin. Û stana nîsk bû. Stana nîsk bû. Nanê û nanê cihî bû. Dê bavê me me coh dikir, coh. Cohtê me jî mala erdê şar bûn, wilo ku tu bidî taşlik bûn. Ba min la wilo dora kevra wa kola, dora şikêra wa. Çêlekê û du çêlek yan mesela hineka çêlekê kerekê cot kir hineka na gag cot kir hina wext dewlo barê non feqîrî bû ba û hina jî mesela kerawa bêr nebû mesela çerxê kir cot xwestin bûne hina aşawa û bes niha bû bihar em ê çin aşeva dixleyî. Nîsk mesela başe dikirin. Gê me gê nav nîska çinî. Û em ê bin heta mesela ku digihan em paleyê kin desta bû desta pale paleyê dikir. Ku me dilan bû hal mesela ku niha vê demî dest gêra kin cê çika kin mê em hêlênin dexla xwe. Bê derex me dane ber bêr bê me jî bê xêr bûn. Ku mesela me deşta bûn. Hindik bûn na na. Hinek jê pezê me jî nekebû ne henê hebû hina nebû wilo bû hinek nebû. Em ciyan em Sêrt em çûne Sêrtê karwan çar şev û çar rojan me kir tajot. Û barê me jî 80 kîlo bû 70 kîlo bû yani kêm kêm cihaz sandî. Ne ev kir efendim. Em ê çûne di mewjê xwe firoşin kîlo werqekê goçivana yani yani me memnûn bû. Em li wê derê mewjê xwe biroşin û tine çilek xwê ji xwe re ênin û em êne mal. Çar birê de em derdim wan da. Û anî meseleyê te dî ê xerîb malay çi kula mektebe cem nebû. Ez ji îwan derketim î mektebe nebû. Ha hinek mektebe cem nebû. Dûr bû. Û malayê me hebû mala dixwendin. Feqê me hebûn rastûya dane wa û neka cana çûne xelîla wa di xelîfe jî wan re bûne di xelîfa. Yek jî Muhammed Latîfê Amûdî bû û yek jî Şêx Tahirê ew jî hal Erbetê wa wextê namên her jî namên ta. Arivê ca û alima çû bêje li merivin zaroka çûn dixwend kitêb dixwend metene ji ber dikirin û çûn atayê varin û dixwenda. Mutale dikirin û wextî dewle bû erê. Û tayînê wa jî her yekî mesela tayînê wa dane wa xwarine wa mesela dane her yekî mesela feqahekî mesela ez yek kê dimê de yekî diyekî diyê de welo yekî şîv yekî fermin û dane wa tamî jî nibû ah erê ey. Wextê em bûne xort em diçûne zêwa. Zêw hebûn, zêwa Sîblal bû, ya Derêca ya ya Kerbend bû, ya Derêca neçûne dûr bû. Û ya Xelîla bû, û ya em ke me jî hebû ya Pîkurêş, ema ya me zêwa me paqij bû. Zikr û erbane bû, hîç pîrek daxil nebû, qet'en. Ha, zikr û erbane bû. Her nêdeh gundê û merka te hine nerde, nêdeh gundê wa bûn, hemû te hine nerde. Mêvanê me jî deran dûr dihatin malê me, wextê sewalê zehf bû, ez guran Sewal di guran goşt didan. Û zarokan me dimirin. Bavê min çû eskeriyê, kesê sewalê me nebê, ez kime ber sewêl da. Ez hal kir. Her pezê min da bû, şilê bû. Çarox nebûn, em xwas bûn. Em bixwazin dengê me hemû ev teliyê me dilpekîn xwedê me heja min dan bada mîskê got da bikim bikim da şotin bikim wê ew kalûla we ser dirabû wê ku tu ku kor wê çi qedek min rê şûr bincekê wê keza me me dişa û ew bara qara ew xwazin xwas a tabi paşîn û kul hebek çermê dewê tu argo dimir wê ayare wê jekin û wê gundiyê lê girin hevdû wê rast kin. Xwelî bi ser vir kin, xwelî. Xwelî nef nûro. Wê hal û dele xwe ser û wilo ênê bi ser heta wî xwelî çermê hemû xilas bike. Û xilas kir vê cawî kê ziwêl. Gora piyê xwe qasî çar tele xwe re kê ziwêl hemû kê ziwêlê wilo û wê vê dibê ma ev ji kê re Vêca ew ew çaro ew ew eya heydekê destê xwe dan serekê digot ma ji kê re got filan kes re ku li berê nê pê de bû berê xwe li wir de dikir ku mala filan kes re ew cara vê de dibînin dikine dikine çarox dikine piyê xwe de me dikine piyê xwe de vê de me duwêlê wa çê dikin sira çê dikin me dikine piyê xwe de mal me baran bû şilî bû berf bû dixwin halê bû halê gel berdan Û bacan û ew nebûn, bacan cima nebûn. Heta ji xwe ne, heta me naviya jî nebîst. Me qerna me nebîst. Ew tiştê cem hebû. Hêke zehf nekê malê rûnê malê bû. Û savar bû, mîsk ew tiştê halê bû. Hê da nebû. Wan wê cemê wextê me baş bû, min xort. Em çûne zêwa wan. Zêw jî Zêwa jî vê haşa û qeydo em îro îro la do şimîş dibin der man de haşa jî kurd de binamûs ve namûsa ve haşa lê ew alim bi şêr nav hidû de bûn. Wê wekî 20 40 gundî de hatin. Bir xedê de hatin. Bes ew hîra ku tev wê cewa zemanekî de ev texlêtê kirasê qernsot am çimşêr hebûn xemilan de xwe. Heta zêwê heta sibihî Kur mu hey bûye qis. Bî yani her kesekî mazûyanî me jî hebû me çine mala wa. Wana me jî dê me zêw malû bikar guran da. Goştê me jî dê me goştê xwin. Êvara ji me ji va xwê dê xwin. Û bû da me paza me ve cebela bin. Her kes çine mala xwe. Erê ew jî şû û tê zere bêje. Her gulê heta li me derbas kir. Heta gulê xortanê xwe diçûn heta zêwa Siblalûya. Kerben ya Xelîla ya me cayê ya Pîkurêj bû. Û maluma em çûne karwana, em çûne Dizîrê, em çûne Sêrtê, em çûne Midyatê, karwana me çûne. Naka nîz kema neka me wî ji me ke çûne wan me dibir firotin. Ew jî ew sem ew bû. Û vê wextê malûme dibû bihar yê mesela hina haşa xulê dihatin rû dikirîn rû rûnê malê. Yê di mesê hine du kêlo hinek pênc hine deh kêlo bûn. Salê yê cara dihatin. Ew rûn dikirîn dikirine teneka de û deve deve hê lihêm dikir û dişan de malê dan binê min ca dewa dewa. Dan ku ku Ez çûm ez îstîqam bûm. Ez çûm Îzmîrê Îzmîrê. Şeş meha min li wê de ecemî derbas kir em bin oxilê mektebê de mekteba jî me tişt jê fêm nedikir. Ya min got min got yekî Bedlîsî min got hera bêj Osmanê ma Îmrat Gözün got ez vî tiştî fêm nakim ya ez va xeta dimeyzênim ma çi ez xeta ya nesta. Gotê de ku hala halin gola namus wezê her neqlekê şeqameke de ku sê kilo aqil neserî de. Tenê mal rêz kir sê tenê me da. Erê. Ve civê de em sê em şeş malê me. Piştî wê de em dan gelî bolo. Em dan me gelî bolo. Ez wê jî salek û şeş çar mah man û me destkeresta me hatin. Tenê hat. Xwe jî ev otobos motobos jî hatin nebûn. Em têlê hatin. Em têlê hatin bahçenin. Pêca hingî dewrima berê wa da ew cema gus ew şen kirin. Serê wa şelîk dida. Şen kirin. Ez ber deskerê bûm. Ez ber deskerê bûm. Heyvek heyvek mezûlet û 15 izin dabûne me. Û vê de ew eskerî nav du ket xirabû. Çû her nê dê rojê me çûn pênc roj mezûrta me jî çû. Nûka emir dana eskeriyê got eynî eskeriyê got mayî şûr be heqê hate xwarin silûsiya bibir mila bela şana me tirîna. Silûsiya me hefta zû kibirî birî bûn pir bûn tap Stenbolê. Tenê çilek lû heye teraqê heye. Lû dê herikê me başka başka. Em lû dê em hatin em hatina em hatin zû kibirî wê dê em lû dê man heta saet yekê û tênek tênek hat em bezînê da têguya birxwana. Em sekinî ola pîse pîse sekinî. Qeder ki ma ya me hat teqereqayî vê kak kak hevdû bû. Em kelê de heta ji Teraqya nîvê şevê heta em anîne em Stenbolê bû nîv. Yani min 12 saet çûne. Wê demê cem hatin çûne em derbaza cê ya Diyarbekirê wa. Guhaçiyê got Diyarbekirê herin bin içtima. Em kene içtima min içtima min sıra gideklîkî hat silûsê me bê. Ya anî goyam çênekî ya hemor nekî ya. Kurda çima çênekî ya. Go heqê te Mêrdîn e, tîna Mêrdîn dijî. Hem got tîna Mêrdînê ده hefteya sê hefteya nayê sê hefteya birêz ve minê neqiliyata em Diyarbekirê çûn tên em minê go emrê lo ya ya emir çiya Aho rast bolo brast Ta gono çi nabi çi nabi em wê şevê vegerana Stenbolê em çûn otelê Otela xwe jî em lê lo derketin payîz bû. Em derketin nava bajêr bira bara jî hat dihat min firaqê bazda xwe jî bikîden em bara otelê da heta ku me ser bê sibê ser em otela xwe wenda nekirî. Ez babo ez wî ez wî digeram min kul nekir ser bile bû. Û li bajar ker bû, de noke na bû bû ker bû hingê hingê yê ber têla wa mal ma mabinê yê ber çi yê xwarinê wa çi li xwenda yê û li mabû tek tek mabûn hê diwan ew lê kir got tê got tê bilekî xweş digot Min got hemşerî got tele xwe winda kiriya. Ya min got çi zanî tele xwe da. Min got xwedê winda kiriya. Ma ez ya ma ez me te heye min got me ez heye. Lê min lê nemêzan ez ya nemêzan ya. Min got la nezit qarşê wê da tîlato hebû. Wextê min derket me dem cikê meydan û qarşê me de tîlato hebû. Ha gotin ma. Gotin ma. Weko got ji vê dî dema heta bawerê min em qaço çûbû. Got hat wê ez ya hat wê yê got got bê got girt û det ez çûm wê bê ana şil bû û qetê niha jî çi em sibî hatin min got yê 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 ku bilêta birî bilêtê tênî min got hela bilêta min bibira Hemza xwe bav jî bav jî da raştekê jê dey xişt nava got lê mezêne Got ne êşê Hemze ye, mohra kulu resmî lê dida ji wê ya gundan hewl hat qas. Min oxlê vê keça Hemze kir. Şê nekir. Bi sibî em bûne heşt heft em çêbûn. Yê got min mala wadiyê Merdînê. Hela em got ka em em mamlekê ji xwe re bikin. Wela me ne veda da. Law çêla de malum ba Stenbola. Yekê me Ereb hebû got ka yekê Erebî Elî Stewrê wa bûn. Gelê xwe de tijê çê nakî. Got ê ê bilêtim û heyla bilêtim me çê bika em ê tiştek pere dine te û yê qizil tabî bû. Got got zanê min got got 50 weraqî bidine min. Em heft. Em hemşerî min got hemşerî em alê Mêrdînê sî Mêrdînî. Ema mêrekî pênc wereqe nete sû pênc wereqe çên bes e. Got çili bin got ne ala bes e. Me sû pênc wereqe me danê da da bina pey me. Me da pey binê qonaxê re çûn. Hani yüz başî min da bîn başî tarixine bîn. Stavek rê de hûn nesêwsin. Hûn em hemşerî min hemû alê Mêrdînê ne. Yena Mêrdîn nîna heftikê de heftiya naşê neqiliyata. Huseyna Diyarbekir çûn tu hemize nakin. Got git emsin. Welek çû gor ar hem moşkin hat em çûn me wan birî. Em dor sê jal sê roja şer min birê de mahtema tirê newkir hebûn. Ya naxwe. Ana min tut min vê hengî ve di asmî kiyê de ez ham min mişkî. Çû çê çû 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 bêyat. Ew tut. Eneşim askeriyê dima ez zewicîm ez birim askeriyê. Mişqa hera kurmancî jî bîr kir û tirkî jî zanîbû. Û zehmet dan. Askerî zehmet dan hera. Roja bê lêdan yanî bê loka me 400 500 esker hebûn. Nen westa aro ne xwe bê lêdan nediman. Hemû li dora nedibû. Êdî rojekê wele me xwarina xwe xwar. Golê lêdan me neketiya. Got me emek me dî me goye dî got çik şeriya. Pişt me danî me fiqa me adam sabah îro ne îro ne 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 yani arış. Wê dema du sal eskerî me kirin hatin mal. Piştî ku hatin mal malum min kilit anîbû. Em çûn 14 sala kirin ta bazar de miriye jî. Min çûn ya. Erê oğlum çarî. Wê wê dem malum me cuht kir li gund da li gund. û malum me şalet şame şam me kat kişandu ma. Valla çi li bir sewî kahra û erê hasil Rast hebû me rast kes xandin, têrê me ser dikê veşandin. Dims me çê dikê, meselê me hebû. Zarok çûne Tevirkê û Matotê. Wa çûm Eskendûnê wa da şolî va bajarê van şolî can Eskendûnê bûm can da em çûn Edenê can em çûn İzmîrê Elî Ağa can em çûn war hatin çûn can Manisa û hewlo de behs heta ku mesela çûn piştî dî ona zeh me me zeh me tot nekir yani me zarokê me zû ji ber me keçik dan û û kurikê me zewican wê ca ew jî çû weke sê çar pênc sal ew li me ew me zewican em çû. Wê di wê di ma heta pişt re wê cem min xaniyê xwe yek firot min yekî dî kirî yekî mezin min arase kir min kirî min arasa weke xanî de qet çê kir tê de 450 tiştekî wilo bû. Wê cem tûtê de danî bû mêw bû hinar bûn hejîr bûn xwarin me bûn xwemî sor. Masa ev çikana derxistin. Hemû qut timam xira kirin. Nayê yanî nayê gotina ku mesela heq ez ser çê dibiya. Ew deriyê me hêsin hemû tiştek tê neşin. Bira qîmetê de mabûn. Me nizay ku ew çê bê. Ê bira qîmetê de bû. Çima çûr me kirin bû zûna bî. Ew devirê timam biriş xwe. Xira kirin. Xwedê hêjî me bêxanî kirdina, hêjî me xanî kirdina. Me me Hemze nekir. Hemze nekir, me xaniye pîs bûn, ev tûçk bûn. Me wan va xanî nabin. Me Hemze nekir, yekî me dî hebû, xanîkê me hebû, ew jî qebûl nekirin. Gotik koxê çêleka di hesibê lê yê xelkê, yê me xaniyê ku mesela xaniyê her tiştê te hazir me çekile qebûl nakin. Naçi nekir. Peki me Hemze nekir, ew li mamê heta ew Me xanî kirê dina, dibên bê pera du kafir. Malum ma êşê xelkê bû, me panbû cana dagirt û sıkıntî bû û me me serma jî tê de dît û me germa xwe jî dît û malum ma Erê me nebûn tiştê bikin qelîla bûn tiştê wila ewlê nebûn. Lê baş tiştekî baş me kirin me çêkirin zarok mezin bûn ji xwe re îş baş bû ya xwe îdare bû. Anê eyro bola bola dibe ana dibe xanî. Em nika xaniya bikirin yanî silo giran me hengî ba bûna. Ne mesela îsê sed dolar 100,000 ya. Çuna 600,000 dolar Allah me nayê me ne wilo. Wilo wilo harit. Em mirina xwe em dê ji me rê bin. Em ti şonî nema kar bin kir xwe. Û xwe destî ew pûç bû yanî zêde de heye. Ama na tişta nagirê tişk bûya lewka teratar de ew enî em bê mila xwe bê man tiştekî têm dane wala em bê ku xanî de xanî ma bane xanî waka ew jî nîne han wa deşmina ma ew ya ma bimirinê ma bê ha bibin ha ez bibin tu geroş ma bûna roş ma bûna da heta denê cana wextê werz digihê Petîx ji lemê xwe de diberdî wextê ku dikê. Lê em jî malima em pîr bûna heta ku laşê me lo hemdû eyarê me lo pûç bûye pûç bûye nima bikaribin Xwedê ku dibê ra ha dibê ku dibê ra bihara hara dibê da ne tê şenik eyanê ne zor tê ne nikarim. Heta ku ez derabime dibê çavê min peqendiyana. Mecbûrî derbas bihar. Yê cem me xwe yê wê we nizanim. Yê cem me bêrebata. Bêrebata. Ez dibêjim wa jî. Ya bo ez dibêjim heyra ev şalê weke lûlika. Ev baba zeliqî ne. Ne şalê İslamê ne. Em bodê kafira ne. Ev potê ku halo diva tît kir ya carê me heywan me hebûn heywan. Vê de quncir hebû quncir quncirê nas kê. Ew quncir va vê birdûr kirin. Nîvê were xuzandin. Ta negihine erdê birdûr. Va jî serê xwe lê dikin. Wahra ma serê xwe çira xortin. Serê xwe efendîkî qusênin, nûçê nekin. Va cilê hal xwe nekin. Cilê İslamê xwe bikin. Ya pêxember bigirin, ya bikin. Ma çi kir dibêjî boş. Got çiye devê ew çika direh me dinîne. Ew ya çi dersxana. Tiştî kaçık dibê û tu li êvara gotin hûn ku rehal ne wextê mektebê ne wextê. Tê wê de devê wê de weke kewê ku hinde dora mektebê hev dora xort. La ku qeda û kene devê wê dike derdibîne min ew ya. Hal İslamê xwe diçe. İslam ne meydanê. Alim weste kiriye digo ew dînê hinê weka avek ku coka re berkê hev qaşiya li ser bikevin wê wilo bê qîmet bî. Û Resûl Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gotiye ev dilê xerîb hatiye ev çi jî. Dîna pê ketiye ku hulînin. Ha na ku ev sebabê ne der qizil bikin bar bikin zemanê ismet wilo xirab derkin. Yani çavê wilo ya. Vê coka xwe te bar nehînin em ya ku mesela Di riya îslametî de bê me divê ku mesela dînê îslamê pêş kevê û gelişt bibê û Xweda Teala mesela teblîxê bidê wa ku me re va çi qasî dînê îslamê bientrênê Xweda Teala yê bi erdê re bifirkênê û di cehennemê werkê.